Endama Desteya Hevserokatiya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Şêra Osê bi berfirehî qala rewşa Sûriye û hecedariya jinên îro kir û got, Destûreke ku mafê jinan negire bin temînata û zagoneke ku parastina mafên jinan bike tune ye. Rewşa jinê li Sûriyê pir berbiçav e. Ji qetilkirinê û heya bi revandinê êş û bêmafiya wan didome. Ji ber wê divê îro em weke jinên Sûriyê li hev kom bibin û stratîjiya xwe binivîsînin. Di Rojhilata Navîn hemû aloziyek heye. Navenda vê aloziya hanê Sûriyeyê ye. Yanî wekî em dizanin û di salên borî de xwenê dikir, Sûrî bûbû cihekî sîraê ji bo hemû qewetên ku dixwestin berjewendiyên xwe bimeşînin. Û niha jî em di pêvajoyek derbas dibin ku nexşeyeke nû ji Rojhilata Navîn re tê xêzkirin. Sûrî jî ji xwe ew cihê xwe yê esasî digire û gelek gav hatin avêtin. Yanî gava a herî yekemîn û sereke ew hilwişandina rejîma Esed bû yanî. Ya dîtir mesele em bêjin hikûmeta demkî yan ha ew cihê xwe girt û êdî hemû mefasilê em bêjin Sûrî, navendên Sûriyê û her wekî din jî kete destê wan. Ya dîtir di aliyê emnî de Sûrî heta niha zêdeyî du sal e miletê Sûrî tên qetilkirin, tên revandin, tên îşkencekirin û me dît gelek bûyer çêbûn bi rastî çi li Humus bi, çi li Heleb bi, çi li Idlib bi, çi li Şamê bi, çi li Swêda bi û jinên Sûrî gelek ked dan. Jinên Sûrî jinên herî ku em bêjin berxwe dan. Yanî kesên ku ji destpêkê banga azadiyê kirin, berî xwe dan qadan, ruxmî ku meselen wê dema hanê rejîma Esed rejîmek xurt bû yanî ser erdê gelek bûn yanî. Bi rastî jî ev jin kedek mezin dan û şoreşgertiyeke mezin kirin. Û hêviyek wan hebû ku wê rojek ji rojan Sûriyeke demokrat, pirreng yanî ser esasê muwatana mutesawiyê bê avakirin. Lê ev tişt nebû. Yanî bi rastî jî îroj li gorî tewasulatê me bi jinên Sûrî bêhêviyek heye. Em bêjin şikenandinek heye. Bêmoral in. Ji ber ku gelek gav hatin avêtin jin cihê xwe zaroka bikin. Em dibînin jinên Sûrî di xeteriyeke cidî de jiyan dikin. Yanî mafê wan di her warî de tune. Ne em bêjin di aliyê em bêjin siyasî de maf heye, ne di aliyê îdarî de maf heye, ne di aliyê qanûnî de maf heye. Xwesteka me heye ku jinên Sûrî hemû li hev kom bikin, li ser maseyekê rûnên, mijarê xwe bi rengekî cidî nîqaş bikin. Ji ber ku bi rastî jî hêviyên jinên Sûrî hebûn ku karibin em bêjin dewletek li ser esasê muwatanê mutesawiyê, li ser esasê edaletê ava bikin û bi rastî jî jinên Sûrî karin vê gava hanê biavêjin.